Li bajarê Tirbespiyê Kurd, Suryan û Ereb ne tenê di şîn û şahiyan li hevdû dicivin, êdî fêrî zimanê hevdû bûne û têkiliyên wan yên civakî hevpar in. Hemû pêkhate çanda xwe dijîn, bi zimanê xwe diaxivin û merasîmên xwe yên olî diparêzin. Em piçûkaya xwe de gundê ku em tê de mezin bûne sê qisim bûn. Qismek birayê me yê êzidî bûn, qismek em ê kurdê misilman bûn û qismek ê me yê siryanî bûn. Jiyana me gelkî xweş bû. Em weka malekê bûn. Ferq û cudayî di munasemadê me de nebûn derpêre. Yanî eyd bana, serdançî bana, eza bana weke malekê em hesêb bûn di gund de. Wilqasî xweşî ev heqd û kîn û unsuriyet û ev tiştî wilo di wextê me de nebûn derkêre. Ev tişt niha nû derketine piştî ev ev meseleyê siyasî wana derketin û ecendatê derve ketin nav me de her kes kî yekî ji bo xwe bi kar tênê hinekî ev xîlafat çê. Berê nebû em hemû di gund de weke hev bûn. Niha ez yekî Suryanî dibînim gundiyê xwe yê kevn e. 20 sala çûye derve. Gotê ez çavê dikim weke yekî hêjêkirineke wilo hê êwa wê demê heye. Vatê we yê sersalê wa çêdibin, eyda ekîto wa çêdibin. Em şereka we hemû tiştî dikin. Ême weke ma çanda ku em tê de rabûne vê duyê Ereb bûn, birayê me Êzidî bûn, Siryan bûn, Kurd bûn, em weke bira bûn. Wextê rêxistin hat bêhtir ser va sekinî. Xwest wê çandê vegerînî. Ji bo em dûrî nekevine bin tesîra va acendatê derve de, ji ber ku mentiqa me bû merkeza êrîşa. Her kes kî dixwest êrîşê mentiqa me bike ji ber ku ew çand hebû. Dixwestin me ji hev dûr bikin ji bo em bikevine bin tesîra wa de. Ev mana me yî ser piyayî ku em man û em girêdanê me yî bi çanda me yî kevn re em hiştin ku ew fitne û gelacî û Komkujî û û acendatê derve ser me nehatine tebqandin. كلنا خليطنا وان كان كردي ولا سريويو ولا نو كلنا خليطة محدوثة كنا يالي فينا ولي شنو دحدوثة وذو مقا باسيمويو من او حجي مشغل عمي بو سريويو اونو مشغلنو عمي بو كردي غلبة باس.